Hebû tune bû. Sê bira hebûn. Her sê jî gelek bi quwet bûn. Yek ji bêrê re, yek ji revê re û yek jî ji navê re. Hê ji navê re kes nikaribû pişta wî dîne erdê. Her sê bi hev re rojekê diçin bajarekî, dinerin bajarekî çiqesî xweş, her tişt heye, xwarin, vexwarin, xanî, her tişt heye bes kesik lê tune. Ya Allah Allah ecêb dimînin. Divê Xwedê ji vê derê xweş tê zin em ê ji xwe li vir bin. Divê em çi bikin? Divê rojê yek li malê be xwarinê çêke û ê dijî me ji xwe re herin li çîrê seydê. Divê baş. Roja pêşî ê mezin dibe ez ê li malê bim, ez ê xwarinê îro çêkim hûn her du herin li çîrê seydê. Divê baş. Ê navî û ê biçûk derin niçîrê. Ê mezin xwarinê çêdike sê distika dîtî dîtîne ser êgir û agir û sê heb berx û kara şer jê dike û sê distik birincî çêdike û hazir dike. Dinere yek tê qamayî bi histekê û riha wî jê dirêjtir dibêje selamun eleykum. Bê eleykum selam. Dibê tu kî, tu ensî, tu cinsî dibê wala xwediyê vê dirê ez im. Tu ensî cinsî tu li vê dirê çi dikî? Ev der wargehê me ye. Divê na xwediyê vê dirêj îro pê ve em in. Yek ji wî yek ji wî dîtînin hevdu. Radibin hevdu wala kalo dikeve ser dilî wî tê lê dixe wî li erdê dike term û dikeve ser xwarinê. Xwarina wî jî hemûyî dixwe û diçe. Diçe êvarî birayê wî ji nîçîrê tên. Divê bira çi ye çi bûye divê wele hal û mesele wilo bi bêkî kalokî wilo hat û û gotiye xwediyê vê dirê ez im û gotiye xwe min jî gotiye xwedî ez em in ji niha pê ve û gotiye ez birçî me xwarinê bidim min gotiye na û li vê li min xist min li erdê kir term û xwarin jî xwar. Û çû. Û baş ê navîn got ka bisekine sibê ez ê xwarinê çêkim. Sibê eynê wî havî dîsê ê navîn xwarin çêkir, sê karik û berxik şer jê kirin û sê distik birin çêkirin. Ber êvarê dîsê nerîk pêş nikat nerîk û kalo ye. Selam aleykum, aleykum selam. Ku ez birçî me ka xwarinê. Tu kî? Xwediyê vê dirê ez im, tu nizanî? Niha ji xwediyê niha pê ve xwediyê em in. Baş. Yek ji wî yek ji wî rabûn hevdu dîsê kalo ket ser dilê wî nerm kir. Min li erdê kir term û ket ser xwarinê xwarin jî hemû xwar û çû. Êvarî bira hatin bira ev çi ye got wela kalo hat û min xwarin nedayê û û gotiye xwediyê vê dirê ez im û li min xist û xwarin xwar û çû. Allah Allah. Ê çi gotiye îro ez ê xwarinê çêkim. Ê biçûk jî eynê wilo xwarina xwe çêkir, karik û berxikê xwe şer jê kir û sê destik birincê xwe çêkirin. Bû ber êvar pêjnik hat, Selamun aleykum. Û ne aleykum selam. Ez birçî, got ez birçî me ka xwarinê bidem, got ez nadim te. Yek ji wî yek ji wî rabûn hevdu. Rabûn hevdu. Birayê biçûçik firset hema dît raşt kêra goşt û kêrek li kalo xist kalo birîndar kir. Kalo birîndar kir kalo çû. Çû û bû êvar birayê wî hatin got bira çi bû çi nebû got wela kalo hat got min wî şer kir û xwedê min kêr firset dî min kêrek lê xist wî birîndar kir bes min xwarin neday. Neyse xwarina xwe xwarin bi hev dû re bes birayê biçûk got ez derjê bernadim. Got gerek vî kaloyî bikujim. Ya bira derjê berde felan eman zeman gunah. Ez dest vî kaloyî bernadim. Wala got da ser pişta ser şopa xwînê û çû. Çû çû li vîya li neqeba giyara li newala li deşta şopa wî gerand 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 dawîkê çû ket çalek. Li çalê nerî çalek kû serê xwe ber jêr kirin wexmik germ çalek mîna dojehê cehnimê ye. Wala birayê biçûk got min berd. Got zê dak min got çi qeysî min got min kir qîrînî jî min kir hewar jî alîkarî jî xwest bira dilê we min neşewite min berd. Min got baş. Wala got heft werîs bi ser hevdû vekirin kindir û wê berra binê çalê. Heya hewar hewar wê berra dan. Wê berra dan da ket Ket binê çalê nerîk û ya dinyak dine dinyak ronî xweş her tişt heye. Carekê nerîk û sê keçik li wê derê ne ne bike û ne vexwe. Gelek xweşik in. Çû ba keçika got ji keçika re got. Merheba hûn kî ne? Got wela hal û mesele wilo ye. Ew bajarê ku tu jê hatî bajarê bav û kalê me bû û avî kalokî. Hemû bav û kalê me û miletê me kuşt û em hersê ji xwe re anîne û em li vê derê me hepsî girtiye. Ku ez xelasokê wan im. Yaw tu kî, tu çi kes î? Got hal û mesele wilo heye min wî birîndar kiriye. Got a êk te wî êk birîndar kiriye tu yî? Got erê. Got hema tu biham dikî tê derjê berdî. Kes nikare pê vegere li riya xwe here. Got na ez derjê bernadim. Ez ê bikujim. Ê got baş e, malimê ki tê herî em ê fehlê wî ji te re bêjin. Ew çawa tev digere, çawa heraket dike. Got baş e. Got ha em ê werin alî te bikin ser serî wî re şûrî daliqandî. Şûrî wî daxîne û şûrekî lê û lêxe. Ji derbekê pê ve gerek dilê nexî. Heger got derba di duwa sêya tu lê nexî. Ku tu lêxî wê şiyar be. Got baş. Wala keçik çû xwe dan ber nigê wî şûr daxist, şûr ji cî wî kişand ji qilifê wî. Kalo şiyar bû. Şiyar bû nerîk şûr li ser serê wî ye ku gidî got bi te kir tu min neke. Got na. Te ev zilm li vî miletê kiriye weqasî ez ê te bikujim. Hela got yek lê xistî karo xwîn jê çû. Xwîn jê çû. Ê go yek go lêxe, te mêrî yek din lêxe. Go na. Em şekê pê ve. Lê naxin. Zagona me, qanûna me yek em yek yekî lê dixin. Got kalo qehilî hêrs bû singirî got ket erdê mir. Got mir û vegeriya got ji keçika re got binere got em sê bira ne. Ya mezin tu got tu ji birayê min ê mezin re. Ya navîn got tu ji birayê min ê navîn re û ya çûçik jî gelek ciwan bû, gelek xweşik bû, gelek spehî bû, rind bû got tu jî ji min re. Got baş. Got em ê herin wê. Birayê min me bikişîne jorê. Got baş. Got ba birayê xwe kir got we dîsa berde. Got sê keçik min anîne got dîsa berde we dîs berda ewilî keçika mezin kişand got ev keçik ji birayê min ê mezin re. Di dû re Keça navîn kişand got ev jî ji birayê min ê navîn re. Bes li wan nerîn bav û ne bike û ne be xwe lê binere. Gelek xweşik, gelek ciwan, spehî, bedew. Got dor hat a biçûk, a biçûk ji birayê wan re got tu bi ya min dikî berê tu hilkişe. Însan e, mirov e, şîrê xav xwariye. Bêbextî heye, gelek tişt serê me re çûne. Tu biya min dikî, bira berê tu hilkişe dawîkê min ez ê hilkişim. Na birayê min tiştê wilo serê min bike. Tiştê wilo çênabe. Got, Kuro ez te re dibêjim tecrûbê min Serpêhatiyê min gelek in. Tu bi ya min bike tu hilkişe berê. Got na. Tu hilkişe ya birayê min wê çawa bêbextiyek dost min bike. Got tamam serê te heşke dê ez ê ji te re şîretekê li te bikim ku tiştik hat serê te ez ji te bêm gulîska min destê xwe xe ku bêbextiyek tiştik cî hat serê te Tê herî li oda kalo sindoqek heye. Di perêk tê de ne. Yek reş e û yek yek jî spî ye. Gotê wan heft cara li hev dûxînî. Goyê beranekî spî, boz û yekî reşî qer wê derkevin pêşiya te. Tê xwe babî ji ser beranê spî boz wê te bîne dinyayê. Go baş. Wala keçika biçûçik hilkişiya bav û çiqesî wê hildidin nêzîk dibe çiqes nêzîk dibe devê deriyê şikeftê çalê ronî dibe. Mîna rojekê ji binê erdê derkeve. Hêdî hêdî derket, derket her du bira lê ne rê bav û got wellehî ev birayê me yê biçûk bi me re xayîn e. A herê xweşik ji xwe re hilaniye got ka bisekine. Got wî hildan dawîkê rîs beradan ê birayê xwe yê biçûçik, birayê xwe yê biçûçik jî girê dan hildan heta devê şikeftê. Devê şikeftê ku wê hilkişe yekî ji wan kêr li werîs xist û werîs birayê biçûçik got re ya li ya li şikeftê ket û ku gur û li binê şikeftê ket. Rojekê di roja bi ser heşê xwe nehatiye, piştî bi ser heşê xwe tê Re way bavo way bavo çi hat serî wî. Keçikê ji min re got min bi avê nekir. Neyse tiştê ku keçikê jê re got çû. Û ka tiştê ku keçikê ji min re gotiye ka ez herim bê tiştekî wilo heye tune. Çû çû oda kalo nerî ku sindoq ku li wê derê sindoq vekir. Û her du perîk li hevdû xistin nerî ku du beran derketin pêşiyê. Ji hêrsa re hingî ji bira qehiriye û hêrs bûye. Ji hêrsa re û ji heyecana re xwe avît ser beranê qer, beranê reş. Heft tebeqê di daket binê erdê. Heft tebeqê di daket binê erdê nerîk dinya gidine, mirovenî dinê. Li wê derê jî mirovnî ecêb e. Her kê madê wan nexweş e, digrî, şîn e. Çû li deriyê malekê xist pîrekê derî vekir, ket hindir. Pîrê pîrê mêvana nahewînî belê ser sera ser çavan. Mêvan mêvanê Xwedê ne kerem bike ma qey me însan nedîtine. Neyse zilamê me rûnişt. Xorto rûnişt pîrê hinek xwarin jê re anî. Xorto got tu nikarî avekê bidî min pîrê? Pîrê mecbûr bû çû hat çû hat çû oda wî ya lê bi tasikê de mîz kir û anî da wî vexwar. Üf got pîrê ev çi av e? Çawa vê avê vedixwin? Got wela law ji evda tê veşartin lê ji Xwedê nayê veşartin, Xwedê mîza min e. Çawa mîza te ye? Ma av li vî welatî tune ye, ma çem tune, kanî tune ne. Got kurê min mesele dû dirêj e ma pê nekeve. Eman zeman çawa dû nekeve? Got kurê min Xwedê hal û mesele wilo ye. Ziyayek heye, ejderhayek heye, devê kaniyê de kaniya vî beledî, vî welatî girtiye, wî bajarî û şertê wî jî her carê ku em ê keçikê jê re bixemilînin û bidinê avê berdide heftê carekê av vî haviyê û Xwedê Keçik jî li gund li bajar nemane. Îro vê carê jî dora qîza axe ye. Ew wê vê carê qîza axe bixemlînin jê re bibin. Xwedê ji ber wê her kes xemgîn e û şîn e li li vî bajarî. Got wilo ye, got wilo ye. Got dikarîn bî ba mala axê bira wê keçikê bidin min, ez ê wê bibim. Kurê min tu kî, tu tu ji kur hatî, tu çi yî, tu ji kur karî vî karî bikî. Wê hema min bibe û eleqa te jî tune. Çû mala axê û axê min got çi ye? Got hal û meselakî wilo heye min bihîstiye tu yê keçikê bidî min ez ê. Xwedê heya ku ew ejderha ew ziya bi nexwest keçikê teslîmî wî nakin. Ma hûn ê keçikê nedin. Bidin min. Hew tu kî, tu çi, tu ji ku karî vî îşî bikî? Hew hûn ê ne keçikê bidin kuştinê. Bidin min. Dêk min xelas kir, xelas kir, min xelas nekir. Ji xwe yê dîsê hûn ê bidinê. Mer. Ê got baş. Rahişt keçikê û bir. Bir ber kaniyê wextê dema ku wê mar bide mar keçik dirêjî ber mar kir mar fêrê xwînê bûye xwînî bûye xwe dirêj kir dema devê xwe xweş kir keçik da berê û dîsê kişand. Xwe baş dernexist. A di carê dîsê dora xwe nerî tama devê xwe xweş kir dîsê keçik da berê mar xwe hinkî sînga xwe kişand. Ala xorto şûr li serê mar xist serî wî jê kir. Û kanî teqiya, kanî teqiya mîna çemê Firatê, mîna serê kaniyê, mîna ava spî av herikî. Şahî bi gund ket, bi bajar ket. Bes keçik bi aqil bû. Ew xwîna me reşt ku ji xort re got bisekine. Got wê sibê li ser vî tiştî gelek nakokî çêbibin. Ka bisekine. Reşt wê xwîna destê xwe di wî xwîna mar dakir û li binê îşlikî wî şêna tiliyê xwe ma wilo xwîn lê xistê û çû. Tu çi dikî? Got ez zanim. Mala xortê me vegeriya çû mala pîrê ji xwe li wir rûnişt. Şahî bi gund û bajar ket û her derê dawet û ew Axa Bakir got kê ev îşa kiriye? Kê ev kara kiriye bira were ez ê diyariyek xelatek mezin bidim. Got hemû xort ev li wê derê li wî bajarê li wan gunda hatin yek bi yek. Gişa got me kiriye. Qîza axê got ya bo ez zanim kê kiriye. Ê got ya were qîza min tu wî nas dikî were. Qîzikê yek bi yek li wan nerê li gişa nerê got ya bi got ne ev. Got kes ma di gund de. Got wele xortik heye ez bawer dikim mêvanekî pîrê ye ew bi tenê maye wekî dinê kes nemaye. Got herin bavî kirin çi. Çûn bavî kirin hat keçikê lê nerî nas kir. Got ya bo ev e. Çawa nas dikî? Xwîn şanî wî da got min nîşan kiriye û got ez nas dikim ev. Ê got kurên bêj min soz dabû ez ê diyariyek xelatek mezin bidim. Hema min were ez ê keça xwe li te mar kim. Got axayê min got welleh keça te xwişka min be. Ne ji bo kes bi keça te qayîl nabim. Keça te li xwediyê xwe pîroz û bimbarek be. Lê bi Xwedê hal û meselakî wilo hatiye serê min. Birayê min wilo li min kirine. Heger îmkana te hebe tu min bişînî dinyayê wekî din tiştekî ji te naxwazim. Ê gola welleh te gelekî tiştekî pir pir zehmet ji min xwest. Xwezî keça min ziya xwaribûna û te ev tişta ji min nexwest. Ez tişkî bi destê min nayê yani. Berê teyrekî me hebû mirov dibirin dinyayê bi Xwedê ew jî pîr bûye bawer nakim êdî karibe ku vî karî bike. Lê dîsê jî here jê re bêje ku te bir çi bixwaze li ser min. Wala xorto çû gol kuê dirê gol filan dirê. Cî filan dirê. Çû binê darê nerî ku wa hêlîna teyr li serê darê ye. Li wê dirê hinkî sekinî nerî rawestiya dora xwe nerî nerî ku marek ziyayek darê ve hildikişe ku çêlkê teyrî bixwe. Ya got ez bi kurd de derim bela ji min naqetin bela li pêşiya min tên pêşiya. Wala şûrê xwe dikişîne wema li mar dixe û mar dikuje. Û tabî ji wê dirê disekine disekine hinkî dibe hênkayiya qey xwe dirêj dike di xew re diçe. Di xew re diçe teyr tê. Teyr tê dinere ku wayek li binê dareyê dibe Xwedê ev e ê ku her sal çêlkê min dixwe hebe tune be ev e. Hêrs dibe. Hêrs dibe bezê wî çi bezî wî rajimî wî bibim heft tebeqa û bavêjim erdê. Ez ê heyfa heft sala ku çêlkê min dixwe zê jê hilîn. Xwe bilind dike ku xwe berde çêlkê wî dikin hewar û qêrîn û çîlçîr û qîr. Teyr fêm dike. Teyr fêm dike ku ev çêçik çima wilo ban dikin. Tereba çêçika pêşî dibê çi ye? Dibê na, na, na. Evî zilamê evî xortî me xelas kir, wê mar me bixwarana. Dibê wilo ye, dibê wilo ye. Dibê baş e. Dere xort şiyar dike, dibê tu hunsî, tu cunsî, tu çi dikî? Dibê wele hal û meseleyê min wilo ye û axa min şandiye. Wisa me bê dirêjî ew mar darê vel dikişe çêlkê te bi xwe xwedê min ew cî kuşt neşt. Ê dibê mademê ku axa te şandiye û te çêlkê min jî xelas kirine. Bêje tu çi ji min dixwazî? Dibê wele xwestina min axa gotiye hal û mesele û retê bi bî dinya. Ê dibê law xwezî heft salê dijî çêlkê min mar bixwarana û te ev tişta ji min nexwest. Lê piştî ku te ev qenciya kiriye û tu însanekî wilo yî û birê te jî wilo bi te kirine, here heft berana û heft tenûr a nan û heft kun av tê ji min re bînî û her carêk min qêrînî kir tê kunek av û tenûrik nan û beranekî bavî jî devê min û me herin. Em ê ew bikin, tiştekî me biceribîn. Înşallah em ê bi ser kevin. Xort vedigere ba axe dibê axê min dibê çi dibê hal û meselê teyr wilo ye. Tê heft berana û heft tenûr nan û heft kun av tê bidî. Ser seraser çav ne tiştek. Emir dide xulamê xwe, xulamê wî jê re tu darêk dikin û didinê dibêj der. Dere dere ba ba teyr û hawa dikevin. Her ku teyr dikeve qêrînî tavîje devî wî. Beranekî û tenûrik nan û kunik av. Her ser tebeqkê dikeve tavîjî. Tebeqa hefta de tenûra nan tavîje devê wî û te kunê avê jî tavîje devê wî wextê re je beran ku bavîje devê wî beran ji destê wî dikeve û dike. Hema xort Mîrza li xwe ew nake teyr bi xwe nahesîne û kêrê li hêta xwe dixe û tavîje devê wî. Bes teyr pê teyr pê dihese ku çi kiriye. Divê ew cî wek ji nedîtî tê ve tê û hildikişe. Hildikişe xwe tebeqa hefta dixe û dertê ser dinyayê. Bes teyr zane ku ne beran e, ji hêta xwe jê kiriye daye wî, ew cî nexwariye xistiye binê zimanê xwe. Mîrza Mihemed rûdinê dibê teyr jêr dibê de here dibê na ez qerimî me ez nikarim birê herim ê te tu here tu here vegere here ba çêçikê xwe. Dibê na na heya tu nemeşî ez nebînim ku tu herî ez narim. Yaw dibê tu here felan dike nake nikare birê here. Teyr dibê were were ez zanim mesele çi ye. Hêta ji bin zimanê xwe derdixîne û pê ve dikewîne û nikulê xwe lê dixe pê pê dikewîne dike wek berê û dibe bi xatirê te. Û xwe bera ba çêlikê xwe dike ew cî dere dinere haylo li bajar qîr û qiyamet e. Her derê def û zirne lê dixin. Divê xwe dere mehela dere nav milet dibê çi bûye dibê wele hal û mesela ku lê sê bira hebûn û her du birayê mezin bêbextî li birayê biçûk kirine û wê birayê birayê mezin wê jina Birayê biçûk marke û Xwedê keçik cî ev heft roj in di hundir de tişkî naxwe tişkî venaxwe raniştiye qedeha jehrê dibe ku wan bi ser min de werin ez ê vexwim. Û dibê wilo sekinî. Dibê wilo ye, dibê wilo. Hala dere mala pîrek, dere li derîkî dixe pîrek derî vedike pîrê re dibêje dikarî xwe bigînî tu jî şorbakê pelûlekê çêke û tê bibî keçikê re. Dibê tu kî kurê min şor be, dibê tu dibê pîrê, dibê tu wilo bêje. Tu vê karî bike îşê te pê nîne. Dibê kurê min ew ê ji kur ji destê vî gundî ji vî bajarê gişîna xwe ji destê min bixwe dibê pîrê ez ê tu şorbakê çêke pelûlekê ha ez ê vê mingulîska xwe jî têxim navê tê jê re bêjî wayê ku tu du bi hesreta wî ku dûr bû nêz bûye tê vê pelûlê bixwî berîk tu bixwî tilîkê xwe têxe navê binevê çi di binî de û dawîkê bixwe. Neyse pîrê şorbakê pelûlekê çêdike û dibe. Wê mingulîskê xorto Mîrza Mihemed dixe navê û dere. Dere Divê qîza min dikarî vê pelûlê bixwî? Pelûla çi divê? Dikarî vê pelûlê bi hesreta wayê ku tu bi hêviya wî li hêviya wî li benda wî dişewitî nêz bûye vê pelûlê bixwe û berê lê berê berîk tu bixwî tiliya xwe li binî bigerîne. Û bixwe. Awayek tu bi hesreta wî ki li dûr bû nêz bûye û bixwe. Keçik fêm dike. Keçik fêm dike radije têvka belûlê û destê xwe navê digerîne. Nare ku min gulîska ku xistiye destê diliya Mîrza Mihemed ew e. Keçik di cî de fêm dike. Di cî de fêm dike dibê ji gundiya re bêjin, ji bajar re bêjin, bêjin êdî ez jehrê naxwim. Şahî bi gundî bajar dikeve dibê temam e. Êdî Ew keçik jehrê naxwe û daweta xwe berdewam bikin. Wala milet dawetê dike û kêfan tê. Mîrza Mihemed radije şûrê kalo û derdikeve. Derdikeve nava bajêr dibê ka filan kes birayê Birayê mezin û biçûk li kwê dirin û ê dorayê dibe li filan derê. Dera ewilî wana serê wan jê dike û dikeve nava ê ku dora wî ne jî wan jî dikuje û dera ba keçikê û ji keçikê re ew keçikê digihên miradê xwe û Sermiyanê wî bajarê û mîrê wî bajarê jî dibe ew ji niha û pê ve û digihên miradê xwe û çîroka min rehme çîroka min ji diyar e û rehme li dê û bavê godar e. Ez 60 salî me û xelkê Mêrdîn Stewrê ji gundê Kelê me. Ez 60 salî me ji Mêrdîn Navça Stewrê û gundê Kelê me. Bimînin di xêr û xweşiyê de gelek spas dikim. Ji bo ku we guhdarî ji kir gelek spas dikim.